Dadaizm tevgera wêjeyî a ku di dema şerê cîhanî ê duyêm de ji aliyê komek helbestvanan ve di Swîsreyê hatiye damezrandinê ku ji ber şer reviyane wir. Di rastiya xwe de tevgerekî ramanî û hunerî a hilweşînere û peyva dadaîzmê ji ber bêmanetiyê hatiye hilbijartin. Peyva dadayê di zimanê Fransî de di wateyê hespê darînî de ye û bi vê yekê bêhêvîtiya xwe a di dema şerî de û dijberiya xwe a lê hemberê nirxên burjûwaziyê vegotin e.